Rêzan e şixwe ez ji Mêrdîn navçeya Şemrexê me yani di 1998 hatime denî. Yani nêzî 10 sal e karî muzîkê re mijûl dibim. 5 sal jî ez di Amedê min. Têkiliya min muzîkê di çûçukbayî de dest pê kir, malbatê de dest pê kir. Şixwe malbata me hemû dikarim bêjim xên jî diya min yanî hemû li tembûrê dixin. Yani bavê min fêrî birê min mezin kir. Birayê min jî çû daweta tembûrê dixist. Min jî li wan mêze dikir. Min digot ez ê jî li tembûrê xim. Min jî hêdî dest pê kir. Yani bi xwe xwe xebata mesela şexsî min kir. Min tu perwerdehî jî nestin. Hêdî min dest pê kir. Paşê li Mazî Zax Şemrexê sazî hat avakirin. Saziya Mehmet Uzun, navenda çanda Mehmet Uzun. Yani nû vebû min vira dest pê xebatê kir. Xebatê muzîkê. Dersê tembûrê min stend. Li vira nêzî 2 sal, 3 sal min xebatê xwe meşand. Paşê ji Amedê ji Konservatuara Ram Tigran hevalek hat je me. Got karek wisa heye konservatuaryan vedkin. Got tu jî kerem ke were. Min jî got temam. Ez hatim Amedê Konservatuara Ram Tigranê min dest pê kir. Sala yekem me dest pê kir. Sala duyem tamam diketine qayyum hat. Ji cê xwe hatin navêtin hatin daxistin. Şixwe piştî wê ma muzîk hat avakirin piştî Konservatuara Ram Tigran. Me ma muzîkê jî nêzî 3 sala xebatê xwe domand. Yani niha jî li ûdê dixim. Mamosteyê xwe mesela ma muzîkê mamosteyê min. Min xwest bêhtir xwe pêş bixem di aliyê ûdê de aliyê muzîkê di meqamê de. Ez çûm ji bo perwerdehiyê kargehê ez çûm Rojhilat û ez çûm Başûr. Yani hefteyek di Başûr û Rojhilat mam. Min li vira jî gelek mamoste nas kir. Perwerdehiya xwe stend û paşê hatim vira. Şixwe vira jî dema niha yani korona heye em dikarin xebatê muzîkê bikin. Niha di malê de me xebatê şexsî dikim. Yekem nasîna min ûdê bi mamosteyê min Neşet re çêbû. Konservatuara Ram Tigran roja yekem ez hatim. Hîn dest pê nekiribû min mamoste Neşet dît li ûdê dijenî. Min jî got gerek ez yani ûdê ez jî lêxim. Yani ciyekî min ûd dît min tev jê berda yani ez bêjim. Yani min ji tembûrê ew hez dikir ûdê min dît mesela min got zê teqez ûdê lêxim. Yani nasîna Musa çêbû û hezkirina wê jî her ge çû mesela zêde bû dilê min de. Yani min got ez gerek mesela ev ûda yani di rojhilata navîn de bibim semboleke Kurda yani. Armanca min yekem ev şixwe. Ya şixwe ez demam dest pê muzîkê nekira, min nekiribû hîn. Ez yani derve bûm, mekteb jî nedixwend. Ez dibêjin ya sûte dibêjin ez mîna wek wan bûm dema biçûk bûm. 10-11 salî bûm. Şixwe wek min got nasîna muzîkê yani esas ez bêjim bi malbatê bû lê bi saziyê zêdetir muzîkê mesela ez lê germ bûm. Om dewam kir mesela. Hezkirina muzîk yani ji vir de ye. Ûd jî mesela di rojhilata navîn de em nikarin bêjin mesela yê Kurda, yê Ereba, yê Farsa yê. Ûd yê rojhilata navînê yê giştî mesela. Ûd jî ji xwe niha 11 têlê hinin. Hinek jê dikin 12, hinek dikin 10. Ev li gorî mesela erdîgariya wan diguhere ji xwe. û jî sîstema wê jî ya ereba ez bêjim. Têla binî do ye, sol, re, la, mi, si. An jî sol, do yê herî dawî jor. Sîstem wisa ye. Sîstema Tirka ji xwe dibêje sol, re, la, mi, si, fa diyez, do diyez. Yani ûd bi xwe wisa ye. Dengekî wê yê xweş, bas e.